Zîndanê niha vexir zîndanî ne li wêrê. Ew li benda wê rojê bo kurê wê cejnê digel wan de biketin lê nehate azadkirin. Car car li wênên wî nêrîtin û bi xwe dibêjî, Kurê min bê tawan e, çi guneha wî heye? Ev e dayika êk ji girtiyên Badînan e ku cejna xwe bi xem û kovan diborînît. Ma sizayê wî yê bê wijdanî ye. Nexwe çi siza senî ne? Bê wijdaniyê girtî û çi senî ye? Sera azadiyê ye. Çavê me rehma Xwedê û çavê me li warê xirawa û ku bête berdanê min dekê nêzîk û. Çendîn xelat û rêzlênan yê. Kesûkarên Guhdar Zêbarî dibêjin zulmek li Guhdarî hatiye kirin ji ber ku mawê hukmê wî bi dawî hatiye lê tawaneka bê binema bo dirust kiriye û li ser hatiye sizadan. Belê erê wela telefona me kir şevî dike telefona me kir. Eyda me pîroz kir û û gote xwe ragir bin û û gotê em ser pîroz în û. Xwedê eyda ger gudorî çi qusîrî nebûn hingî gelek xweş bû. Yanî ve sê sal e sê eyd e yanî hemû eyda me toz ye rastî. Ew grûpê parêzerên berevanî ji girtiyên Badînan diken û keysên wan li dadgehê bi rê ve diben, dibêjin, bêyî agehdariya parêzeran dubare guhdar veguhastiye dadgehê û hatiye sizadan. Em bêjîn ev hukme pitir hukmekî siyasî birêve diçibin. Ev bi xwe biryar yanî em bêjîn qerar heya yanî madê yasayiyê hey ku bo guhorîna tombêlê bi rengekî bo rengekî tê bes vî hîç yanî ew êdî pê ve nebûye yanî şan dîf madekê mirorî bête muhasibayî bête kirin. Ev hem ku zîndanê em çîne neke. Guhdar Zêbarî rêkeftî 22 î meha deha sala 2020 ê de hate girtin û hukmê şeş sal zîndanî bo derçûn. Serokatiya herêmê 60 ji sedê hukmê wan kêm kiriye û biryar bû li meha sêya îsal bihête azadkirin. Lê keysa duwê bo derçû li ser guhorîna armê Turumbêlê bi heft mehan hate hukmkirin. Kawa Omer Dengê Emrîka, qeza Akrê. Yanî bo vê raportê.